Em miletê Kurd in. Erdo, hey faşist, hey sextekar, hey bavê çete, bavê îrhabîya, di îro bi xwe dibêje ez îrhabîya dixim. Kî îrhabî ye? Ê îrhabî ne em e. Kurd ne îrhabî ne. Kurd xwedî heq e.